Me li pêşekî pîrozbahiya hemî xwînbexşa dikin, helkeftina Roja Cîhanî ya Xwînbexşînê, daxwazên serkeftinê û silametî bi wan dixwazîn. Em rojane pêdivî 300 bitlê dixîne yanî heyvê bîte 3000 kîsê dixîn divêt em kêşîn. Nûke em negeştine wî astî bi rastî heta nûke berî nexweşiya koronayê em geştibûne teqrîben heyvê me 3000 heta 3500 dikêşan. Nûke heta nûke ya proje here bilind heyva çûyê bûbûye 2000 û nêzîkî 400 bû 500 ka. Daxwaz ji xelkê xwe dikeyn her kesekê pêşeyê wî seredana me bikin de em şên xwînê bê beramber bideyne nesaxa. Aradek elhemdullah geleka baş e. Xwedê neke teke muşkilek rî da ji xelkê me yê dogê bi rastî heyîn pey ve seredana me dikin. Taybet wextê şerê DAIŞ bi rastî jimareke here zor hat seredana me dikir. Yanî welê ta gelek car me bi xwe dergihê di bankê digirtin me tundî rêje gelek zêde bû. Bes nûke ber nexweşiya korona tu zanî ev tesîr li hemî kesê kirî. Daxwaz ji xelkê xwe dike her kesî bê seredana me bikin.